Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bername Jivanê Gewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser erşîfê ye û giringiya û dîrokan biletan de digel nivîser û vekoler Îsmaîl Badî. Mamostayên bi xêr hatin. Ji berî em biçin nav babetê ango erşîf û dîrok yanî du babet in. Gelo her du êk in an jê êk êkê temam diket? Eger em bên sehkêne dirêjiya nivîsînê û belavkirinê û helgirtina wan nivîsîna, dîrok bîte pişkekê ji erşîfî, nabîte erşîf. Çunkî erşîf cuda ye, dabeşî çend dergehên dî dibîtin. Dîrok pişkeke ji erşîfî. Ew belgename û ew tiştê têne qewmîn û têne nivîsîn û têne hilgirtin bîte pişkek ji erşîfî. Eger em bihên tarîfekî yan jî pênaseka zanistî bidene erşîfê, em dê çawa pênase kin? Erşîf erşîf ew belgename ne ya bête nivîsîn dor her babetekê bît, her demekê bît, li her cihekê bît û bête hilgirtin ew belgename ew dibêjine bê erşîf yanî borîna wextî ew nivîsîn bine erşîf têne hilgirtin bo kesê ku hez dikin lê vekolin yan li wî babetî biçin yê diyarkirî ja ew belgename di her biwarekê de bît her cihekê de bît her wextekê de bît bît erşîf demê tête hilgirtin. Yanî bes nivîsî bît yan jî meselen wêne û. Ne tiştê di jî yanî tiştê erşîf ne bes ew e tiştê nivîsî wek wetîqe yan belgename bête hilgirtin. Bîtin deng bîtin, bîtin wek parçe vîdeoyek bît, tiştek bît. Gelek babet heye. Her tiştekê bête hilgirtin, keltûrê miletî hemî bîte erşîf tête hilgirtin çinkî ew keltûr hemî erşîf e yanî ne bes bi nivîsînê ve ya girêdayî erşîf. Baş e mamoste Îsmaîl, eger em behsê reh û rîşalê vê vê mesletê bikin ango em bizivirin dîrokê ka dîroka erşîfê bû kengî dizivirît? Erşîf kengî peyda bûye? Şimbişmete li gel nivîsînê ya peyda bûye. Ya li berî nivîsînê jî xelkî tiştê hilgirtî ew nîkirî. Bes tiştê girêdayî em pitir li dor nivîsînê ew nî diçîn. Dema nivîsîn hatiye kirin li ser zemanê Someriyan vê deverê bû teqrîben her şimbişmete li devera joriya Iraqê yan Kurdistanê bûye bêjinê Mezopotamya yan jî ew devera dikefte mabeyna her du robaran. Li wêrê ser wî wextî qalibet li binê hatine çêkirin li bin evê wekî blokê dîwara axê bûn. Ser kerpîç belê. Em bêjinê li bine yanî yan Somerî dibêjinê dep Kurdî jî dep ya hey. Nivîsîn ser wan wan depa yan wan kelpîça hatine kirin û til girtin. Ew hîngê bi wana dibû erşîfek. Heta nûke jî ew erşîf gelek erdayê may vekolîn ser têne kirin. Erşîf ez çim bêjim te şwêriya dest pê kir, hilgirtina wan wan depa wan kelpîça wan libna û heta nûke ew berdewam ev kiryar e. Yanî bo teqrîben çend sala zivirî ev e? Ev e ser zemanê Sumeriya çîte teqrîben berî zayînê, berî mîladê. Çend hezar sala berî mîladê ye jî. Li vê nivî deverê meselen li gundê Nemrîkê yekemîn dever li hatiye dîtin devera çandinê lê layê komeka zanayê Camia Polonya hatibûn salê 80 ya vekolîn ser kirin derketin 7000 heta 9000 sala berî zayînê. Yanî dikevte berî Ya çerm ava li menteqa Silêmaniyê jî li vêrê çandin ya hatiye kirin. Yanî bi mana wê jiyan li vêrê ya berdewam bûye. Ew wê jiyanê ekîd nivîsînê dixwe hebûyne, tiştê dixwe hebûyne. Tiştê wan hatiye hilgirtin ew vekolîn ka vêca çend ew zana tê de serkeftî bûyne û heta bigihine vê tarîxê vê mêjoyê ku jiyan li vê deverê ya berdewam bûye. Mamosta yanî ewa xelkê wê wî wextî jî dizanîn erşîf çi ye yanî ewa jî erşîfek bo xwe çêdikir yan jî ev bes Ew hilgirtina wan kelpîça ekîd ewan zanî yanî nivêsînê xwe hilgirtin wa çi rekê dî nebûn yanî wekî bêjin danayek tenê bû nisxek tenê bû da çêke nivêsîne û hilgirine tu wêrê da ka heta hewcet bûnê çawa lê dizivirîne ve dî pê zanînê tu ev nivêsîne jî ne meselen girêdayî bes tealîmê tu dînî vebûyne. Kar û kiryarên xwe rojane jî tê de hatine nivîsîn. Lê hindek dewlet wan serdema hebûn. Belê ekîd. Dewlet yanî. Tiştên dewletê, teamil, Hemî tiştê tê de heye. Eger em tarîxa Someriya bi zifrî nebe, wan kelpîçetingê hemî babetê nav de heyînê hatîne nivîsîn. Heta stranê wan, çîrokên hejêkirina wan, serederiya wan ya ya kirîn û firotinê yê tê de heyîn, jiyana melikê wan ka çi kiriye û çi çi bizav û çalakî hebûne, ew wan tişt hemî hatine nivîsîn hatine hilgirtin. Hêda em wextê behsê corê wê bikin. Ango erşîv yanî çend corê erşîvê hene? Erşîv bi giştî du corê tên. Erşîfê giştî ye û erşîfê taybet. Erşîfê giştî kîşke ew e yê tiştê resmî bît yê cihêt resmî meselen dam û dezgeha cihê yê ehzaban e meselen tiştê nivîsînê ehzaban e yê dam û dezgehêt hikûmî ne yê berfireh yanî her tiştek girêdayî bi hikûmî bi hizba ve tişta ve dibijne wê tiştekî giştî. Yê hey yê taybet yê hey taybet kîşke erşîfê kesî ye girêdayî kesekî ve ye yan binemalekê ve ye yan jî wa rêkxiraw û dezgehêt ne hikûmî ye. Ev e dibijne erşîfê taybet. Bes erşîf xwe jî bîte çend pişkek yanî hilgirtina wê jêk ferzkirina wê yan parvekirina wê şeş corêt erşîfê me yê heye. Ew cor jî corêkê meselen yê destpêkê me behs kir yê mêjûyî dîrokî ew pişkek e. Erşîfê siyasî yê meselen dam dezgehê hizban e yê hikûmetê meselen evê girêdayî bi siyaseta dewletê ve yan wê hizbê ve. Erşîfekê taybet e ew. Erşîfê qezaî yê mehkema dadgeha ew jî gelek babet nav de têne hilgirtin ku girêdayî bar û doxê kesan ew yê xelkî ne yê girêdayî bi dadgehê ve. Erşîfe yê îdarî kargeriyê dam û dezgehek hikûmî. Ev e curekî dî yê erşîfê ew ê tête hilgirtin. Erşîfê edeb û huner. Ev e jî biyavekê gelek mezin berfireh wergirî ku her êk bîte çend pişkek ji wana jî mesela. Erşîfê leşkerî yê yê eskerî yê ew belgename û dam û dezgeh û ew bizav û çalakiyet ew kevne tê de hemî ev têne nivîsîn û têne hilgirtin ev hemî dibine erşîf yani ev hemî cûrêt erşîfî ne. Bel me Kurda em bi behsê Kurda û erşîfê bikin êdî. Yani me Kurda çawa serederî yan jî me çawa teamil dan pêdan gel erşîfê kiriye. Ji dîrokê ve. Eger em sehkeynê erşîf bît wekî erşîf wek zanist Kurda gelek teamul gel nekiriye. Her şt kevin da. Heta va salê dîmayê jî eşên bêjime te hişta ya lawaziyeka tê de hey wek hilgirtin wek parastin bes tate hilgirtin tate parastin. Eger em sehkeynê me resen bêjin bo nimûne em dê medresa Qubaha nînin ya Mîrgeha Amêdiyê. Wan komeka erşîfî hebûye. Erşîf çi ye? Ji wan kitêb û nivîsîn û belgename û tiştên girêdayî bi medresê ve. Yanî bijîn weqfê wê ye, peywendiyê wê li gel seyda ya li gel cihê dîtirê, li gel mîrgehê dî ka çi hebûye, çi tê de hatiye kirin, kê kitêbek lê nivîsiye, li ber wê kitêbê çend kopî hatine kirin. Kopîkirin hingê wekî vê gavê nebûye. Mî bi destî tate nivîsîn. Gotê meşeq kirin. Ew dane, ew kitêb hemî li wêrê hatine hilgirtin bo xwendevana yanî wekî erşîfekî bû. Bes mixabin ev erşîfe piştî nemana qutabxanê ew erşîf jî nema, hate firotin, hate veguhastin bo dezgehekê giştî yê hebû yê erşîfî li Bexda tate parastin. Li nike jî dez ew erşîfê qubehan nizîkî 400 îhtîmale 300 heta 400 destxetan e, destnivîsan e hemî yê li wêrê parastîne bi navê Medresa Qubehan e. Li Bexda? E, belê li Bexda parastîne. Ji bilî wan hindek kitêb û tiştê dî û belgenamê dî dev kesat parastîne. Yani nav binemala de vêt binemalê hingêt meşhûr yêt ulema tê de rabûn, zana tê de rabûn. Gelek bi gavê gelek wethîqe, gelek destxet nav wan binemala de yê tên hatîne hilgirtin. Ev hemî dibine erşîf. Seyda li mîrgehên Kurdî yanî ev wek bijin bizava erşîfkirinê yan jî ew ê hebû. Wek nazira ku dîtina erşîfî ku van tişta pilgirin îhtîmala ew dîtin nebûye bes tiştê xwe tilgir. Her mîrgehekê tiştê xwe hebû nivîsînê xwe hebû serederiya teamula wan ew nivîsîn tilgirtin bes ne pîna wî ku bêjin ev erşîf e. Yani mektebe hebûn pertûkxane wan pertûkxana da tişta xwe tilgirt. Ev îhtiyadî dibin de erşîf yani mînîtin ev tişte. Her mîrgehekê vê gavê çendîn belgename û tiştê tên ev erşîf e. Seyda yanî eger em behsê giringiya erşîfê bikin yanî erşîf di jiyana miletan de. Dibîte bîrdangek yan jî dibîte bibêjin zakîrek ji miletekî re? Ekîd çi pê nevêtin çikî dê çawa miletekî niyasî dê çawa miletekî zanî eve çi bûye çi kiriye dîrokê de divê tu mêjûa wî bigerî dîroka wî bigerî ew jî dikîrê de ev tişte dê nedîtin arşîfî de. Dê çî vekolî meselen ser wî miletî çi hebûye wan xwe çi bi xwe nivîsaye maye ji bermayê wan Xelkekî çi se nivêsaye nav berperê kitêba da rojname û govara da ev hemî erşîf in. Wê lêgeriyanê da tu dê şê gelek tişta ser wan mileta peyda ke yê berî kê jiyan ku ne li ser demê me bûyne kevintir bûyne dîrokê da wan lê zivrîna îhtîmala gelek pêzanîna ser mêjûa wî miletî peyda key. Seyda ênîger em bixwazin li arşîfê bigerin. Mesela min divêt ez pertûkekê bînim ya berî sal sala ye yan berî 50 sala yan 60 sala ye. Yanî ez kî va biçim? Ez bême mektebaka giştî sehkemê yan jî biçime muzexanekî yan biçime mizgeftekî yan ez kî va biçim? Li bîdatê me got ev tişte arşîv bît Hinde dezgeha hebît parastin hindek jî bina mala û kesa. Yani ew tiştê mirovî divêt ew vê tu bizanî ew dilkî ve hebîtin. Mixabin li Kurdistanê me cihek nîne yê taybet parastina hemî dokumenta û arşîf û ku bijîn ev arşîfekê taybetê niştîmanî ye, yê wetanî ye, yê Kurdistanê hemiyê ye. Kesayê teyne arşîf. Yani me dezgehekî niştîmanî nîne. Dezgehekê niştîmanî nîne. Pertûkxane nabîte arşîf. Yanî nûke em ê li pertûkxanekê ve ev tiştê pertûkxaneyê cuda ye ji arşîfekê taybet. Çunkî ev kitêba pertûka tu di vêrê de dibînî îhtîmala li pertûkxaneka di jî de ya hey. Bes ew belgenama arşîf ku em bêjine arşîf hatiye nivîsîn îhtîmala êk dane bi tenê bes dê tu wêrê de hebî çi cihê dî de nabî çunkî nisxe li ber nehatîne kopîkirin, nehatîne çapkirin. Îla dibêjin vekoleyrekî hat bît komeka ku belgenama kom kirbît û vekolîn ser kirbîtin bi sax kirbine ve û ji ser û wekû kitêb çap kirbît ew tiştekê cuda ye ew jî diçîte dixana pertûka de. Lewa arşîv gelek yê giring e bo zanînê bo lêzivrînê pêtiviye çi kes bin çi dam û dezgehê hikûmî bin taybetmendiyekê bidene arşîfî. Yani lê bigerînin kom bikin cihekê xwe taybet bo çêkin hilgirtina arşîfê jî Zanistekî taybet pê divêtin yanî çawa hilgirî, di çawa parêzî, di çawa jêk cuda key, jêk ferz key, evê jî şerezeyeke gelek mezin pê divêtin. Mamoste ez ji navê te vekoler e û nivîser e jî. Gelek cara mihtacê belgenameyekî dibît yan jî erşîfekî dibît yan jî heta dûmahekê. Yanî tu ji kî ve tînî? Du sê corê lêgeriyanê tên. Lêgeriyanek heyî meselen înternetê de bi xwe lêgeriyey. Ew babetê te divêt xelkekî heyî tiştê nivîsî yê belav kirî ku îhtîmala li pertûkxana bi dest nekevî. Hinde tiştê îhtîmala di pertûkxana de yê hey. Çi pertûkxana mirov ya kesî bît ya mal, çi pertûkxanê di giştî bin ku mirov dê çî lêgeriyê. Hinde cara jî ew tiştê te divêt îhtîmala li wî bajêrê tu lê xirê dest nakevî. Vê bi zavê bikey ka de bizanî çawa xwe peyda key. Bo nimûne salê Berê ez hewceyî hindek destxeta bûm. Ser zanayekî Kurd min nivîsî. Ew destxet xwe li bina mala wan jî nebûn. Bo nimûne wekî Ehmedê Nalbend mesela. Ne em dê êkî dî bînin. Ehmedê Nalbend mişene destxetê tu li Kurdistanê. Dev kesat mişene. Mesela Şêx Mihemed Tahir Mayî ku bîte babê Enwer Mayî. Evî zanayî du sê cara min ez nivîsay. Destxetê wî Yê li Bexda heyîn. Wekî min gotiye te çawa qubehan çûyîne, destxetê wî jî pirêka bajarê Kerkîkê ku binamaleka Seyîda li wê rê heyîn, dijne Xadimi Sicade. Ewî kitêbê xwe ji mayê bo wan firê kiribûn destxetê xwe ku li wê rê bêne xwendin. Ewan jî yê zanayê berê hemiya peywendî li gel ê ku tu hebûye. Pirêka wan a ew destxetiya çûye Bexda hatiye parastin. Ku nika ew destxet xwe li dev binamalê jî nîne. Neçar bûm ku ez bi xwe firêkeme wan destxeta. Di çawa firêkemê rêkekê vê bibînim gel rêkek min dît gel hinde biradar çûn bo min de berperçê kopî kirin înan ku şolê min pê rêve biçîtin. Her çende ew dezga îhtîmala hemî tiştî nade te te. Bes bi navê dî rasê, bi navê vekolînê, bi navê tiştekî çêt hinde hinde berpera jê bide te te bes destxetê kamil îhtîmala nedin. Yanî ewan jî yasayek e bilî fê yasayê mirov Kadê çawa şê dest veînîtin. Yanî ev tişte lêgeriyane wext pê divêt, şarezayî pê divêt, kadê çawa ew tiştê te divêt em dest înî. Mesela ser vê gavê tarîxa devera bi me ya Behdînan em bêjin. Yan mîrgehê wan a. Arşîv me nemaye heke hebî jî xilalê enfala da û xilalê hikmetê da û tirs û teftê şûn çim gelekî hatiye sotin gelekî hatiye veşartin ya hatiye şinavbirin yanî nemaye. Vê gavê arşîfê dewleta Osmanî mesela em bêjin gelekê berbelav e ye meşhûr e zengîn e. Yanî gelek cara nivîserê me penayê dibene wêrê. Çin wa belgenama ji tîn ne derê bo vekolînê dixwît akademî bo van tişta yanî gelek mefayê jê werkirin. Mamosta yanî wextê tu çiye nav babetê Erşîfê de cerd heye û wevartin heye û tasnîf heye. Yani eva tu çawa jî ku tu ji dad ket? Eva şerazayî pê dibêtin. Wekî min gotiye te şeş corê erşîfê ye te. Dîfan cora de jêk va vêrî. Wê vawertinê jî hêj şerazayî pê dibêtin. Em diçîne biya vê edeb hunerî mesela. Belê, bo nimûne edeb. Bo nimûne. Te navekê hey tiştê wî navî di çawa parêzî? Bo nimûne mesela navekî dibêjîn hunermend e jî û navek te hey dîsa her nivîserê jî nefsê navî ye. Li çawa tiştê va jêk cuda key? Dizanî ev du kes in ne kesek e. Ew kesê ser arşîfê kar ketin vê tê şaraza bîne. Mesela bo nimûne di navekî înîn Mihemed Arif. Mihemed Arif hunermend e. Kîş Mihemed Arif? Me duê tey. Mihemed Arifê Cizîrî wek stranbêj, Mihemed Arif wek hunermendek şêwekarî. Yani tiştê wan di çawa jêk ferz key? Herêk dê çîta dixanekê de ve hate jêkferizkirin. Naçê bît hemî hunerim hemî pêk ve êk dergeh em bêjîn ev arşîfe bête parastin cihekî de lazim e pêdiviya her êkî xana wî de mesela huner huner bîte şeş heft parçe yanî pişk dîf wan parça mesela muzîke şano ya belê sînema ya nizanim yanî dîf van heke ji kate ferizkirin şerazayî pêdivêt ev xwe dê jêkferiz bît çi nav tê kelî nabin. Wate tu çi pisyara navekî dikey filan nav min dibêt rasen tarîfa wî navê wî tu bidey Mihemed Arifê stranbêj yan Mihemed Arifê şêwekar sanahî diçê erşîfê wî jî îne derê. Yani hilgirtina erşîfê şerezayê xwe zêde pê dibêtin. Hilgirtina wî jî gelek rêket xwe teyn û gelek dergehê teyn ka dê çawa berhemê wî er hunermendî şê hilgirî. Has nûke zemanê elektroniyata yanî yê pêş keftî ne wekî berê Albumeke û kaxizeke û dê hilgirî an kaseteke dengî ye ya evê evê biçî kir ku bi me me birê gotê kaset yan şerît nûke ew hemî nemayîne hemî ew boya ku mesele dîjîtal û fotografa ev tiştê dî ya bi sanahî dir ketî. Mamosta te te hindek cara pena biriye ber muzexanekê heta tu belgeyekî bînit yan jî tu wêneyekî bînit yan jî her tiştekî girêdayî mesela arşîfê ve. Ev e pitir ihtimala hewceyî dê çi bî? Vekolîn heke li ser meselen şînwara tu bikey yan keltorê wî miletî bikey ihtimala dê hewceyî wê muzexanê bî. Çikî muzexanê tiştê girêdayî bi keltorê miletî ve û şînwar û tiştê berî û nikirandî û ew lê têne parastin. Ne wekî arşîfekê diyê meselen rojname rojname çinkî vê arşîf wekî me gotî cihekê taybet bi arşîfê ku hemî tiştê hebît lê nîne. Mesela pirtûkxana Bedirxaniya bêjin pişkek ya lê hey arşîfê rojname û govara. Bes muzexana Duhok şînwar tiştê diyê tilê hey yani hinde tiştê diye hey li vêrê nîne li wêrê hey. Gel wê muzexanê mesela ya hikûmiye hinde muzexanê dijî me Duhokê hey. Yani tişt yê berbelav e yê hemî komkirînî ne li cihekî bi tenê ku tu tu çî şey îstîfadeyê jê bikey mifay jê wergirtî bo vekolîne xwe. Ji ber hindê geryaneka berfireh pê dibêtin. Yani boçî me li Kurdistanê dezgehekî niştîmanî ne mirov pêtivî çi bît berê xwe bideye û. Eger em sehkeyne dam û dezgehêt me yê ragihandinê yê ku ku şolê peywendî bi gel meselêt nivîsînê û arşîfê û hilgirtinê ve hey. Mesela arşîfê xala dumahiyê ye def hemî ihtimamê yani. Yani ihtimam kêm pê nadin. Axir tişt a dumahî xal ku girîngiyê pê bidin arşîfê. Ew jî heke pê bidin. Mixabin. Yê bu çi ye? Xwedê nizanim. Giringiya wê nizanim xemsariyeke bi wan ne tiştekê gelekî muhîm e. Ev xwe divêt xala êkê bît ya giringî pê danê. Çünkü her ew kes her ew dezga te hindî tewcey tiştekî bûn her dev xwe wa bi xwe yê derê xistî wa bi xwe nîne. Yeke te arşîvek hebî dê te da te parastin dê te nivîsîn. Gelek carê em ê hewcey tiştekî dibîn lê digeriyên berî çend salay derketî nîne. Dilkî ve peyda keyn çi arşîv nîne. Çi pirtûkxane nîne, çi tiştê berçav nîne. Mesela salê nota û berî salê nota da gelek pirtûk li vêrê derketîn. Em bijîn behsê Duhokê bikin, bajarê Duhokê. Bê jimara spardinê, bê dezgehek. Xwe lê bikete xwedan yan wek lê zivrîneke bî nivîser çît bi xwe rezamendiyekê jê welgirît. Piştî hinkî wextê çap kir kitêba xwe wende dana jê bed bû hilkirî. Bi sedan kitêbê hatîne çapkirin her kes bîra kesê nemayne ne nav û nîşanê wan ne rengê wan ne cihekî hatîne parastin çinkî bêserûberiyek çapkirinê de hebûye wî wextî lew ev tişta hemî tête berzekirin. Mamoste ez hez dikim va çend deqê mayîn behsê bajêrê Duhokê bikin û ka yanî erşîfê wê taybet heye yan ne piştî navbirekî em bizivirin. Mamoste em bizivirin babetê yanî careka dîtir. Li bajêrê Duhokê ango Erşîfekî taybet heye vî bajêrî. Eger em dabûn dezgehê me bigerîne vê rewşenbîrî û ku pertûkxane û cihê pertûkxane lê hebin û sehkeyne wê bizava rewşenbîrî yan ya dîrokî yan her biyavekî bî jiyanê de. Çend jî hatiye parastin mixabin. Wekû pêtivî em wî erşîfî li ber dest nabînî. Boçî çunkî kesê xem jê nexwariye nehatiye hilgirtin. Eger em bizava rojnamevaniyê bigerên Duhokê mesela ji notoyekê heta noke ku meka rojname û govara Duhokê derkeftî. Qezayê Duhokê çil bajêrê Duhokê bin. Çend ji wan govara yan wan rojname hemî li cihekê hene. Ji berî notoyekê nîne tiştek. Berî notokê jî tên belê bes em dê behsê piştî serhildanekê wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê wî demî û berê hingê hebûn bes Dihokê çap nebûyne. Çunkî hingî çapxane Dihokê nebûn salê heştêya. Salê heftêya hebû bes salê heştêya nebû. Em dê paşê ez wê qonaxê jî. Çi cih nînin ku ew rojname û govar hemî lê hatibine kom kirin. Êka li vêrê heye, êka li cihekê dî heye. Yan ihtimale hijmarek, hinde hijmarê kêmê heyîn hemî hijmarê tu yê dirist serî ve tu nabînî. Mixabin gelek carê min tewce bûyne û rojnamek yan govarekê niye min lê digerî em dest nakevin. Ew kesê ew rojname derê xistînî jin ew layan yan ew ci ihtimalen nemayîne. Yanî ev het bîte arîşek beramber nivîserî yan vekolerî wextê li erşîfî digerîyetin ew erşîf dest nakevîtin. Li Duhokê meselen bizava rewşenbîrî salê hefteya şembê me de ya dest pê kirî salê şêsta nivîser hebûyne bes wekû nivîsîn wek kitêb wek çapxane li Duhokê bo salê hefteya destpêka salê hefteya zivrî tu beyana 11 yadarê çapxanek Duhokê hate vekirin gelek kitêb lê hatine çapkirin meselen govara çiya hîngê Doktor Bedirxan Sindî derdixist jimara duwê lê hate çapkirin Duhokê Duhokê belê Duhokê bû piştî hîngê salê heşte hefteya piştî hîngê 75 ev çapxane nema Ji ber hinda zurufê Yani sala heftiya baştir bûn ji heştiya nisbet Duhokê. Baştir nebû bes bizavek hebû. Bizav hebû. Salê heştiya dîsan hinde bizavê dî hatine kirin, kitêb pitir hatine çap kirin. Bes çapxane çîkî li Duhokê nebû. An Hevlêrê bû an Bexda bû. Meselen govarek hingê me komeka gencan derê xist ez xwe jî li gel bûm. Dengê me. Çar hejmar me jê derê xistin. Her salê hejmarek teqrîben derdiket. Nûket erşîfa de heye û govar defnivîsera hemî ihtimala ya hey. Hate hilgirtin hîngê. Piştî ki me gihande gelek pertoxane jî dane wê mabûn. Bes çi bizavê tosayê berdewam nehat nekirin. Heke hat binekirin jî na ête hejmartin rojnamevaniya bajêrê Duhokê. Rast e kirmancî bû. Bes mesela wekî rojnama bizav li Bexda derket. Bes hemî zaravê wê kirmancî bû. Yani ew arşîfê tu behsê diket. Yani eger em ji Duhokê derkevin em biçin Hevlêrê û Silêmanî wa derbira. Wê rê jî her wisa ya lawaz e yan baştir e? Eşên bijime te baştir e. Ji Duhokê baştir e. Bo nimûne meselen Seydayê min Saxlıtovî em dê amaje pê deyn. Demê govara Ronahî çap kir Seydayê Hafiz Qazî salê şêstê ya li Bexda dertêxist ku kirmancî bûye. Hemî hejmarê wê li Duhokê bi dest neketin. Silêmaniyê peyda kirin. Heta şiyay hemî hejmarê tu kamil dest xwe bêxîtin çap ket. Mesela gelek rojname me tên ser salet heştê derketîn dihokê me dest me nakevin be ser pertûxana giştî Hevlêr ihtimalê dest kevin. Yê tên wêrê pitir yê tatîne parastin. Pitir yê digeheştîne wana ji dihokê. Ji ber hindê jî ihtimal arşîfê wan gelek zengîntirin û baştirin ji yê dihokê. Seyda tu dibînî pertûkxane û muzexane yanî rolekî digêrin mesela arşîfê de yan jî ew jî hema yê ji kar keftîne. Ev xwe pişkeka rey serekî nav karê wan de erşîf e. Yani eken bên sehkêne her pirtûkxanekê komaka govara û rojnamevan rojnamayê dilê. Evet bine arşîv bo hilgirtinê bo bes ser wî dezgayê mînî çawa wê rojnamê hilgirîtin. Eger neya kamil bî hijmarê wê hemî durist nebin di çawa şêt hijmarê wê peyda ket. Wan hijmarê ket ket di çawa hilgirît lazime bînî temiya komkete serik berik ket da bibêne parastin çunkî Borîna demî kaxeza wê zer bît, pêtît bîtin, gelek bête destvedan îhtîmal hemî dirgeş nav çîtin. Mijar şerazayek bêt bêt hilgirtina wê jî da. Ew cihê lê tête hilgirtin seqayê wî cihîkayê çawa bît, roj heta çi hed lê bidetin, ev hemî kartêkirinê çinkî li ser kaxezê dikin. Ensîklopediyekî heye jî li bajarê Duhokê ne? Te Belê, ev Berî du sê sala hate çapkirin, ji neh berga pêk tê, karekî gelek baş bû hate kirin. Enî komeka nivîseran piştdarî di nivîsîna wê de kir ku kak Misadiq Tovî û kak Xalid Salih ev tê de piştdar bûn. Berî ke ez jî li gel bûm bes ji ber ku ez bûme qutabî û çûme kuliyê bi dest xwendinê kir bo min derfet nedida gel karê min yê dewamê min û xwendinê ji ber hindê min xwe jê vekêşa çunkî kareke Şev roj tu pêve dê mijîl bî. Yanî gelek dem pê divêtin ku xemê ji xwîn ji ber hindê wan her du birader ew kar bire serî û tê de serkeftî bûn û gehinde çapê. Mamosta yanî hizra çêkirina tiştekî hosa ê ji kî ve we ji kî ve îna bû yanî? Ev e gem sehkenî hemî bajêra nsiklopediya xwe ya hey, hemî dewleta nsiklopediya xwe ya hey. Karekê fer ev tişte bête kirin. Her bajêrekî, her her navendekê, her cihekê ku ku wek senter wek bajêr hebît, Tiştekî bo lêzivirînê hebît, bo xelkekê hebît, ser dîroka wê, ser tarîxa wê, ser keltorê wê, ser cografya wê, ser karê wê yê siyasî çi heye. Ev tişte hemî bêne nivîsîn nav bergekî de ku dibîte cihê lêzivirînê bo xelkê nû ke bo newê dahatî jî dê mînîtin. Bes çi dîtina min ev ensiklopediyayê lazime bêdenîkirin. Her çend sala carekê serûşnî zêdeyî ser bê nekirin û bête çapkirin be. Yani ev tê tek. Belê. Yani weke tu çê ez an her kesek bivêt bişêt yan bixwazî tiştekî ji xwe re dest bêxît çi çi ensiklopediya. Ekî dê tê de hebît mesela. Dê tê de bînîtin. Mesela meselê cografî gund her gundek çawa ye dîroka wî çilê heye ya tê de heye. Mesela rewşenbîrê wê serûberê xwendinê wî wê demî heta nûkeyê çawa bûye. Ji layê kargêrî ve her cihek çend pêşkeftiye, çawa pêşkeftiye ev tişt emiyetê de heyîn. Yanî her kesekê lê bi zefrê çi tiştê bibe ket nav berperet wê de heyîn. Mamoste ez zor zor spasiya te dikim ku tu vê xelekê gel me beşdar bû. Spas bo we jî bo vê derfetê û vê vê danûstandina germ. Bînerên hêja em hatin dûmeyka vê xelekê heta em hûn û ji vanek dîtir bimînin çav li bextewar.